Xwendinên li ser pêvajoyê Musa Şanak Hewldana vekirina rêyek aştiyane ya ku bi mehanê ditome giran be jî merhele bi merhele heta îro hat. Di serî de serokê MHP bi daxuyaniyekê bang li rêberê PKK Rêzdar Ocalan kir. Dema Ömer Ocalan çû serdana wî, Rêzdar Ocalan jî ew banga wî bersivand û got ku hege derfet bêdayîn ew hêza wî ya pratîk û teorîk heye ku pirsgirêka Kurd ji zemîna şer derxîne û bikişîne qada hiqûqî û siyasî. Pêre, rê li ber çûyîna heyetê vebû. 27 Sibatê banga sed salê, banga aştî û civaka demokratîk hat aşkerekirin. 5 Heftê Gulanê, Kongreya Danzdemîn hat li darxistin. Biryara xwe fesehkirin û bi dawîkirina şerê çekdarî yê dijî Tirkiyê hat dayîn. 11 Tîrmehê jî komekgerî li baweyeke sembolîk be jî li pêşberî medyayê bang li raya giştiya nav neteweyê kir çekên xwe danîn ew dan ber agir û vegeriyan cihê xwe. Wan vê çalakiyê peyîtand ku ew li pey biryarên Kongreya Danzdemînin. Bi derengî be jî li meclisê komîsyonek hat avakirin. Digel hinek nêzîkatiyên teng ên ku di civakê de şik û gumanan çêdikin hê jî hêvî heye ku ji bo aştiyeke mayînde û birûmet hin tişt bên kirin. Nêzîkatiya li dijî dayîka aştiyê ya ku di komîsyonê de bi kurmancî axivî bû gelek pirs û pertek bi xwe re anîn. Bêdengkirina wê dayîkê bêrêziya li dijî çand, ziman û nasnameya Kurdî bû. Bi rêzikname û hiqûqa heyî parastina vê heqaretê jî bêrêziyek şiyaberê xerabtir bû. Êrîş û heqareta li dijî Kurdiya li meclisê teyîsî derjî. Piştî wê li çend ciyên din li bajarên wekî Mêrsîn û Tekirdayê jî li dijî kesên Kurdî axîv êrîş pêk hatin. Serokê Meclisê Kurtulmuş piştî serdana xwe ya Amedê di melpera meclisê de peyameke bi Kurdî weşand. Ew jî tê wê wateyê ku bertekên li dijî nêzîkatiya wî ya ji bo dayîka aştiyê encam girtiye. Êrîş û operasyonên li dijî şarederiyên CHP jî pêvajoyî şehrê dikin û şik û gumanên heyê zêdetir dikin. Ji ber vê sedemeyê ku her roj rêjeya piştgiriya ji bo pêvajoyê kêm dibe. Ew êrîş û operasyonên di nav gel de têgihanek şaş jî ava dike. Heçku AKP, MHP û Dem Partiyê li hevkirine bûne yek û li dijî CHP şer dane dest pêkirin. Desthilatdarî hinekî jî bi zanebûn dixwaze vê têgihanê ava û kurttir bike. Êrîş û operasyonên li dijî CHP di esasê xwe de li dijî li hevkirina demokratîk a CHP û Dem Partiyê ya li metropolan e. Di vê wateyê de êrîşeke li dijî yekîtiya muxalefetê ye. Hewldana parçekirin û xistina wan a ji hêzê ye. Çi qas li dijî CHP be, ew qas jî li dijî Dem Partiyê ye. Hewldaneke dij demokratîk e. Birhê pêvajoya aştî û civaka demokratîk re qet li hev nake. Di serî de qada siyasî hemû qadên têkoşînê hewl didin ku pêvajoyê baş fêm bikin, bi civakê bidin fêmkirin û têkoşîna aştî û azadiyê bilindtir bikin. Bi vê mebestê serê xwe bi her hevokekê ku ji giravê tê de îşînin. Nîqaşên li ser peyam û perspektîfên Rêzdar Ocalan ji her demê zêdetir pêktin. Civîn li ser civînan tên li darxistin. Bi rastî jî kedeke mezin tê dayîn. Li encam çi ye? Ev ket çi qas dikare bibe bersiv û di hiş û dilan de zelaliyekê ava bike. Bi qasî ku xuya dibe encamên derketin holê ne ew qas xurtin. Yek, her qat li gor xwe bernameyekê çêdike, hewl dide ku bi tevlîkirina qadên din wê bi kurtî bixe pratîkê. Ji ber koordînasyonên nebaş, bername dikevin ser hev û hêza me parçe dibe. Ev jî wek qelsiyekê diteyîse der û bandora çalakiyan dikişîne. Dem bi dem çalakiyên bi koordîne, yên hevpar jî çêdibin û ew bi xwerecoşekî jî pêktînin. Wekî mînak, meşa girseyî ya yekê îlonê. Du, zêdebûn û pêkhatina li pey hev a çalakiyan derfetê nadin ku di nav gel de têra xwe xebat bên meşandin. Bi çend bangawazî û belavokan birêxistinkirineke xurt pêk nayê. Ji xwe qutbûnek heye di navbera saziyan û gel de. Bi vê rêbazê, ji nû ve avakirin û xurtkirina têkiliyan jî nemimkûn e. Sisê, pirsgirêkeke me jî ew e ku em bi elîmîn bi rê û rêbazên berê dixebitin. Nûbûn bi piranî tenê di gotinê de dimîne. Gelo bi nêzîkatiyeke bê pergal û şiklî em ê bikaribin ji pêvajoyê re bibin bersiv. Ku bê pirsîn em hemû jî ya ku di vê bêkirin bi xurtî bilêv bikin. Di bilêvkirinê de kêmasiya me tune ye. Lê em çi qas xwe li gor wê ji nû ve ava dikin. Xwe çi qas diguherînin û vediguherînin. Çima em vê ji her kesê dixwazin, lê bes bi xwe baş pêk nayînin. Gelo xwe xapandineke çawa heye di bingeha xwenedîtinê de. Bi Kurd û kurmancî, mebesta me û rê û rêbazên me tam li hev nakin.
ev yek nakokiyeke mezine û dibe ku bi demê re hinek xetereyan jî bixwere bîne. 4. Wisa xuya ye ku di fêmkirinê de jî şaşî derdikevin. Fêmkirina li gor xwe û fêmkirina şaşê derdikeve holê. Em dikarin bibêjin ku xetereya herî mezin a ku dê zirarê bide têkoşînê jî ev yeke. Wekî mînak îsal sedsaliya bi darvekirina Şêx Saîd û hevalên wî bû. Gelo çima me bi vê münasebetê çalakî û bernameyên xurt bi pêş nexistin. Me çima ev yek nekir wesîle û ew êş û trajediyên di nav vê sedsalê de hatine ciyîn ranexist berçavan. Qada siyasî ya ku her sal di salvegera bi darvekirina wan de bernameyên navendî çêdikirin çima îsal dev ji vê berda. Berovajiyê vê çima mîrîcanên Varto, Erdîş û Tetwanê tam di sedsaliya vê trajediyê de hatin li darxistin. Tekane bername ji aliyê komeleya Şêx Saîd ve hat li darxistin û ew jî pir qels derbas bû. Saziyên me lê xwedî derneketin û tevlê nebûn. Çima tevlê nebûn? Piştî çalakiya komeleyê Hudaparê heman qat bi girseyeke mezin dagir kir û mohra xwe li wê rojê xist. Çima wisa bû? Çimkî qada siyasî nirxandinên Rêzdar Öcalan ên li ser rêbertiyên kevnên şopî yên ku di perspektîfa ji bo kongreya danzdemîn de hatibûn kirin li gor xwe xwendin û şaşfêm kirin. Ji ber vê yekê bû ku wekî qat wan ti bername amade nekirin û bi ti awayekê layıqane li bîranîn û mîrateya wan xwedî derneketin. Mixabin wan ji bilî bernameya li Palûyê qet bernameyek jî çê nekir û meydan ji Hudaparê re hîşt. Rêzdar Öcalan ji bo konferansa li Ewropayê ya ku bi münasebeta sedsaliya bi darvekirina Şêx Saîd û hevalên wî hat li darxistin peyamek şand. Piştî belavbûna wê peyamê qada siyasî hay ji şaşiya xwe bû, lê êdî pir dereng bû. Xwedî derketin di wextê de pêk nehatibû. Valahiyek derketibû holê û dijberên xeta azadiyê jî ew valahiyê dagirtibûn. Di pêvajoya avakirina aştî û civaka demokratîk de xebat û têkoşîna ji bo zimanê Kurdî xwedî cî û risteke diyarker û stratejîk e. Lewra ziman hîmê bingehîn ê çand û nasnameya Kurdî hîmê xwe birêxistin kirin û avakirina civakiya neteweyî ye. Ji bo vê jî lazim e ku hemû qadên me li gor girîngî û wateya wê nêzîkî xebatên ziman bibin. Mixabin di wî warî de jî lê xwedî derketin di gotinê de dimîne. Ji bo ji holê rakirina qelsî û kêmasiyên di vî warî de saziyên zimanên demokratîk bi tevlîbûna nûnerên hemû saziyên platforma demokratîk 15-16 cotmehê li wanê komxebata stratejî û polîtîkayên têkoşîna ji bo zimanê Kurdî li darxist. Komxebat ji bo gel û kesayet û saziyan vekiribû, tevlîbûneke xurt bêkat û bidawî bû. Encamnameya komxebatê ya ku kurmancî û kurmanckiya tamadekirin jî wek nexşereya xebat û têkoşîna ji bo zimanê Kurdî ye. Hêvî heye ku hemû qad û saziyên me li gor vê nexşereyê bername û karnemeyên xwe amade bikin û Kurdî bikin bingeha jiyan û rêxistinbûna xwe. Wekî encam nexşereya ku derketiye holê ji qada ciwanan heta qada jinan ji qada siyasî heta qada rêveberiyên xwe cihî ji bo hemû qadên têkoşînê derbasdar e û divê ku hemû qad bi pratîka xwe ya kurdewar û azad bendewariyên civakî pêk bînin. Mixabin ji wekîlên wanê û hinek hevşaradaran jî tevlîbûnek çênebû. Lazim e navçeyên wanê tev wekîlên herêmê giş li vê xebatê xwedî derketibûna. Deviya bû ku wan bi tevlîbûn û parvekirên xwe hêzek bidaya vê komxebatê. Ev yek jî pêk nehat û mijara rexneyî ye. Yek ji mînakên xebat û têkoşîna ji bo zimanê Kurdî jî deklarasyona ji bo zimanê Kurdî ya ku ji aliyê înisiyatîfa civakî ya ji bo zimanê Kurdî ve hatiye amadekirine. İnisiyatîfa civakî ya ji bo zimanê Kurdî hewl dide ku vê deklarasyona ku di nav xwe de daxwazên Kurdan ên derbarê zimanê Kurdî de hewîne bi sedan sazî û dezgehên demokratîk, aştîxwaz û azadîxwaz bide îmzekirin û wê di rojên pêş me de jî pêşkeşeraya giştî bike. Ev xebateke gelek girîng e. Têkoşîn û xebatên ji bo avakirina civakeke demokratîk û azad, kar û berpirsyariya me hemû Kurdên azadîxwaz e. Ji ber vê yekê ji bo serkeftina wan divê em hemû têbgoşin û bixebitin.